Gotin hate ser alîkariyê vîdeolek me li ser alîkariyên ku ji bo Sûriyê û ji bo Rojavayê Kurdistanê hatine pêşkêşkirin ji we re amade kiriye. Hûn dibînin yanî alîkariyên cuda cuda çi çi alîkariyên çûne deverên opozisyona Sûriyê çi yên çûne deverên di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de yan jî Efrînê. Ji şeşê Şubatê ve, hûn zanin şeşê Şubatê dî erdhej çêbû, erdheja yekemîn ji ber ku piştre bîstê mehê jî çêbû lê niha em behsa erdheja şeşê Şubatê dikin. Ji wê demê ve hejmarek welatan, hejmarek alîkarî gihandine qurbaniyên erdhejê. Hûn dibînin ew welatên ku alîkarî pêşkêş kirine, welatên ku ew alîkarî ji bo hikûmeta Sûriyê pêşkêş kirine, yanî bi awayekî fermî gihandine hikûmeta Sûriyê çi welat in? Ji we re yek bi yek nebêjim jî lê hûn dibînin meselen Iraq e, Cezayir e, Kuwêt e, Urdun e, Libnan e, Oman e, Selteneya Oman e, Siûdiyê ye, Tûnis e, Lîbya ye, Qatar e, Misr e, Behreyn e, Sûdan e, Tûnis e, bawer dikim min hemû nav gotin. Behreyn nizanim got negot. Yanî Ozbekistan e, Rûsya ye, gelek welatên din yên ku pêwendiyên wan bi Sûriyê re çi ne baş çi baş gihandine ew alîkarî gihandine Sûriyê meselen Endonesya ye, Ermenistan e, Îtalya ye, UN e, Neteweyên Yekbûye. Ew alîkarî ji çi pêk dihat? Ji derman pêk dihat, ji betanî, ji kelûpelên tiştên xwarinê pêk dihatin. Hinek welatan jî tîmên hawarçûnê şandin. Meselen kîjan welatan tîmên hawarçûnê şandine Sûriyê? Cezayirê şandiye, Tûnisê şandiye, Rûsya şandiye û Îranê tîmên hawarçûnê ji bo derxistina Xelkê ji bin kavilan şandine Sûrî. Yanî bi fermî bi hikûmeta Sûriyê re ketin ketine pêwendiyê û alîkarî şandin. Heta niha çiqas alîkarî hatine şandin, çawa hatine şandin? Ji we re behsa wê jî dikim. Heta niha zêdetirî 200 balafirên alîkariyên mirovî gihîştine balafirxaneya Şam, Laziqiyê û Helebê, sê bajarên parêzgehên Sûriyê ne. Ji wan 136 balafir alîkarî ji Îmaratê gihîştine Sûriyê. Hinek welatan alîkariyê bi riya Libnanê şandine Sûriyê, weke Îtalya balafir ew alîkarî şande metara balafirxaneya Beyrûtê, ji wir jî bi riya bejayî, bi riya kamyonan ew alîkarî derbasî Sûriyê bû. Ji xeynî alîkariyên bi riya balafiran hatine şandin, alîkariya bi riya alîkariyên ku bi riya bejayî jî hatine şandin hene. Bêguman bi taybetî Iraq û Urdunê bi kamyon şandine ne bi riya balafiran. Alîkariyên Iraqê bi riya deriyê Qaîm, li aliyê Iraqê jê re dibêjin Qaîm, deriyekî sînorî ye, li Sûriyê jê re dibêjin Bû Kemal, di wî derî re alîkariyên Iraqê hatine şandin. Ew alîkariya hikûmeta Iraqê ji cihên olî yên Şîe hatibûne komkirin û hatine şandin. Heta niha bi sedan kamyonên alîkariyan ji Iraqê di riya Bû Kemal Qaîm re derbasî Sûriyê bûne. Ji Urdunê jî bi riya deriyê Nesîb, deriyekî sînorî di navbera Sûriyê û Urdunê de ye, bi riya wî derî alîkarî hatiye şandin. Alîkarî ji aliyê hikûmet û xelkê Urdunê ve hatiye komkirin û ji bo hikûmeta Sûriyê hatiye şandin. Her wiha Urdunê bi riya wî dergehî, Nesîb yanî, tîmên hawarçûnê jî şandine. Bi riya deryayê jî, bi riya behrê jî keştiyeke alîkariyên Misirê gihîşte Laziqiyê, 500 ton alîkariyên pijîşkî, tibbî tê de hebûn û ji aliyê hikûmeta Misirê ve bi fermî ew alîkarî ji bo Laziqiyê bi keştiyeke mezin hate şandin. Ew alîkariyên ku çûbûne destê hikûmeta Sûrî. Em werin ser alîkariyên ku ji bo opozisyona Sûriyê hatiye pêşkêşkirin û ji bo ew alîkariya ku gihîştiye Efrîn û Cindirêsê. Alîkariyên ku ji bo navçeyên opozisyona Sûriyê jî hatine pêşkêşkirin piraniya wê alîkariya ku hatiye pêşkêşkirin Neteweyên Yekbûyî û rêkxistinên girêdayî Neteweyên Yekbûyî pêşkêş kirine, her wiha Rêkxistina Tenduristiya Cîhanê alîkarî pêşkêş kiriye û Rêkxistina Xwarinê ya Cîhanê WFP ew alîkarî şandine deverên opozisyona Sûrî. Siûdiyê û Qatar û Tirkiyê jî alîkarî şandine. Kurdistanê jî alîkarî şand. Ez ê behsa wê jî bikim. Mesela alîkariya ku ji Başûrê Kurdistanê ji vê derê. Çûye bi riya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî çûye, alîkariyeke gelekî mezin bûye. Ew alîkarî gihîşte Efrîn û Cindirêsê. Piştre jî hûn dizanin Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî ofîsa xwe bi fermî li Efrînê vekir û wê alîkariyên dezgehê jî ji bo xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li herêma Efrînê wê berdewam be. Dezgehê Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî bêhtirî 40 kamyon alîkariyên xwarin, betanî, vexwarin, tiştên pijîşkî şandine Efrînê, her wiha tîmên doktor û ambulansan jî gihandin Efrîn û Cindirêsê. Ew alîkariyên ku di ji Tirkiyê derbasî deverên opozisyona Sûriyê bûne, bi riya kîjan derî derbas bûne? Bi riya deriyê Bab el-Hewa, Bab el-Selamê û deriyê Raî û deriyê Hemamê derbas bûne. Deriyê Hemamê jî deriyekî Efrînê ye, Hemam jî gundekî ser bi Cindirêsê ve li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Yanî alîkariyên ku çûne Tirkiyê, ji Tirkiyê derbasî deverên opozisyona Sûriyê bûne, di van her çar deriyan re derbas bûne. Berê tenê deriyê Bab El Hewa ji bo derbaskirina alîkariyên mirovî vekirîbû, lê piştî erdheja şeşê mehê, şeşê Şubatê, êdî hikûmeta Sûriyê razî bû ku deriyê Raî û Bab Selamê jî ji bo alîkariyan were vekirin. Ji ber xerabiya rewşa xelkê Cindirêsê, deriyê Hemamê jî hate vekirin, di deriyê Hemamê re jî gelek alîkarî derbas bûn. Alîkarî zêdetir ji bo Kê hatiye şandin? Koordînatorên Bersivdana Sûriyê saziyeke sivîl e ku gihandina alîkariyan ji bo Sûriyê belge dike, dibêje, Piraniya alîkariyan ji bo navçeyên hikûmeta Sûriyê hatine şandin, ev jî weke belgeyekê ye, dibêje, 64% alîkariyên ku ji bo navçeyên opozisyonê çûne, 36% yanî 64% ji bo deverên hikûmeta Sûriyê çûne û 36% jî ji bo deverên di bin kontrola opozisyona Sûriyê de çûne. Ev bû derê alîkariyên ku çi çûne dezgehên yanî deverên di bin kontrola hikûmetê çi jî di bin kontrola opozisyona Sûriyê de.